Her kes meraq dike çi bi şanda Kurdî hat? Çima heta niha neçûye Şamê? Ew şanda ku ji hemû aliyên siyasî di konferansa Qamişlo de hatibû avakirin, kengî wê li Şamê dest bi danûstandinan bike? Zanyariyên herî nû bi dest me ketin û ez ê ji we re behs bikim. Çi ne? Berî du rojan şanda Kurdî li gel Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mezlûm Ebdî civiyaye. Ji xwe şanda Kurdî her demê civînên xwe pêk tîne, yanî di nava xwe de rewşê gotûbêj dike lê dûrî medyayê, yanî naxwazin medya zêde bi karê wan bihese. General Mezlûm Ebdî behsa danûstandinê li gel Şamê û damezrandina firqeyên HSD'ê kir û got ku hemû pêşhatên din ji şanda Kurdî re gotiye û behs kiriye, çi li gel Şamê gotûbêj kirine, hemû tişt yek bi yek ji şandê re gotiye. Yanî tiştek ji wan veneşartiye. Lê tiştê girîngtir çi ye ku hûn ê yekemîn car di vê deqê de bibîsin? Yek, şanda Kurdî ji Mezlûm Ebdî pirs kiriye, ew ê kengî biçin Şamê? Mezlûm Ebdî çi gotiye? Gotiye, me ji hikûmeta Sûriyê xwestiye ku dest bi danûstandinên li gel şanda Kurdî bike. Lê hikûmetê qebûl nekiriye. Yanî hikûmet heta niha qebûl nake ku li gel şanda Kurdî dest bi danûstandina bike. Hikûmetê çi gotiye? Hikûmetê gotiye, divê destpêkê mijarên îdarî yanî pirsên îdarî û pirsên serbazî bêne çareserkirin, piştre edî ew ê dest bi danûstandinên siyasî bikin. Lê Mezlûm Ebdî jî gotiye na, nexêr em vê yekê qebûl nakin. Yan wê her du dosya yanî dosya serbazî û siyasî bi hev re bêne çareserkirin yan jî ew ê neçar bibin danûstandinên serbazî, eskerî li gel hikûmeta Şamê rawestînin. Mijarên birê bêguman gelekî girîng in. Êdî Kurd li bendê bûn ku vê yekê bizanibin ka gihîştiye ku derê.